Diçime Qamîşlo ji ofîsa me ya bajarê Qamîşlo Hevserokê Encûmena Zagonsaz a Cezîrê Hekem Xelo mîvanê min e bi riya uplink bi riya satelîtê. Kek Hekem bi xêr hatî çend car in em hewl didin te bikin mîvanê xwe lê nebû şans vê carê baş bû ku me karibû em te bikin mîvan careke din bi xêr hatî. Dixwazim di destpêkê bizanibim divê çi were kirin yanî çi ji bo xelkê Efrînê pêş were pêşkêş kirin ji bo ku ew xelk vegerine cih û warên xwe vegerine devera xwe. Em we jî silav dikin Dilbixwîn. Yanî ji xwe rewşa Efrînê û bûyera Efrînê bûyerekî gelekî giran e. Yanî Efrîn îro di bin dagirkirina dewleta Tirk de ye û hêzên girêdayî bên ew çekdarên opozisyonê di bin gelek nava de û ji xwe hişmendî û û îdeolojiya wan jî xwanê ye. Yanî di rapora we de jî we da xwanîkirin di mehkemeyê şer'î tên avakirin hin kes belkî vedigerin. Lê ama garantiya esasî ku dagirkirina Tirk bi tune bibe, bi dawî bibe. Yanî heta Efrîn di bin îhtîlala Tirkî de be bi rastî wê çaxê ne halakî şer'î ye, halakî ji derveyî qanûnê navnetewî û heme hevpeymanê navnetewî ye. Ji ber heme buhane û hicetê dewleta Tirk ragihand ku ji bo wê derbasê di Efrînê li ser esasê derew û xapandinê bû. Ji bo vê yekê jî yanî rewşa Efrînî ya bi dawî nabe û wek dibê garantî û eman çênabe û aştiyane çênabe ile derkeve Tirkî derkeve û çekdarê wê derkevin û miletê Efrînê wekî berê ew karibe xwedî îrade be. Ji ber îro heçî kesê vedigere jî bi rastî dibe îro wa hewldan hene hinek propaganda ji bo kesnê vedigerin. Lê ema kiryarên ku tên kirin di hundir Efrînê de rojane agahiyê ku tên heta di sew di ser meselen alavên ragihandinê jî em dibînin binçavkirin heye bi bi hemû sebebên biçûk yanî bi hemû hicet û buhaneyên ku nayên bala kesî heta li ser jinan jî bi rastî gelekî Tûnde tûnd heye û bi taybet jî bi zorê hin keçnî biçûk ji bo wan endamên wan çekdaran dizewicînin. Ji xwe mal û milkên alemê dil bixwîn tu zanî bêtir tu zanî destê xwe danîne ser û rojane jî dehê mala dixin ji xwe re dikin mal û milk û li ser vî esasî di qenaetê min de wê tu vegerekî garantiya wê tune be ila dagirkerin rabe û hinek garantiyên navnetewî hebin ji bo milet vegere. Kak Hekem yanî tu dibêjî demana herî baş, garantiya herî baş ji bo xelkê Efrînê ew e ku dagîrkeriya ku re ku tu bi nav dikî ya Artêşa Azad ku nav li xwe dikin yan jî Artêşa Tirkiyeyê li wir nemîne. Demana herî mezin ew e ji bo vegera xelkê. Meselen Hejmareke mezin ji xelkê me yê Efrînê li Kobanê ne, li herêma wan e, herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê. Saziyên Rêveberiya Xweser dikarin çi ji bo wan pêşkêş bikin yan jî we çi ji bo wan pêşkêş kiriye? Yanî ji bo kesê ku nikarin derfetê vegerê tune ne yan jî ê ku metirsî li ser vegera wan heye bi rastî ji ber em dizanin jî yanî ema hicetên biçûk û hicet û behaneyê di dest wan de pir in bi bi rehet rehet karin bêjin eva ya endamê PYD'ê bû ya endamê YPG'ê bû ya têkiliyên wî bi rêveberiya xweser re hebûn. Ev hicet û bihaneyên wan î rehet rehet dibin îttîham û miletê me binçav dikin. Rast e ji bo wana jî bi rastî hemû derfetên ku rêveberiya xweser gikaribû bike îro pêk tîne û ji bo erkekî him kurdayetî ye, him erkekî mirovatî ye, him erkekî yanî bi çi rengî tu bê ye erkê li ser me, li ser rêveberiya xweser û li hemû kesê mirovnas jî Got ew penaberên Efrînê alîkar bin bar. Hemû derfetê ji destê Rêveberiya Xweser ji aliyê avakirina du kampa, ji aliyê alîkariyên madî, alîkariyên heçî dest mev heye. Di bin xizmeta bi rastî wan biradera de ye, bi rastî di bin xidmeta Kurdên me nî Efrînê, welatiyê me yê Efrînê de ye. Ji wî alî de tiştekî ku em bi şûn de bidin ne di bala me de heye û ne em karin bi şûn bidin ji ber wacibekî me yî. Mesela ew ew xelkê ku li wê derê tên yanî koçberî herêma Cezîrê dibin, herêma ku hûn li wê derê ne, malên wan tune bin, cihên wan tune bin, cihên wan e mayînê yan jî kar be, qe hûn di vî warî de dikarin ji wan kesan re bibin alîkar? Helbet heme derfet wê ji wan re vekirî bin, yanî heme rê wê ji wan re vekirî bin. Ji xwe rewşekî nuh e, yanî hinek rêxistin jî jêr divê. Ji ber nuh e ew kesnî ku tên bi alî Cezîrê de bi alî Kobanê de û ew hindik in jî bi rastî ne gelek in ew kesê ku tên. Lê ema ji bo wan jî heme derfetê me ku çi peydakirina xaniya be, pir çi de peydakirina derfetên kar û xebatê bin, heger kes ni di riya saziyê me re ya ku xwe qeyd kiribin hawê rêveberiyê jê hebe, ew rê vekiriyê ji wan re û em vê bangê jî dişînin kesê ku tena xwe bi serê xwe hatibî jî hawê rêveberiyê jê tune be, kesekî ji Efrînê hatiyî Cizîrê dîsî ji riya deriyê wan hemû saziyê me vekiriyê ji bo wan û karibin têkiliyê dînin ji bo hin me re wan qeyd bike ji bo hin jî me re alîkariyê bigihîn wan. Qet qet hûn dikarin xwe bigihînin nava xelkê me yê ku li Efrînê dimînin yanî ew îmkan ew mecal derfet hene? Helbet ew di hundirê Efrînê de di herîma ku dagirker bûye ekîd ji bo me ji bo saziyên me qedexe ye yanî ewaya her ema têkîlî wê hebin danûstendin wê hebin miletê me li wê dekê wê nequtkirî bin ji me rewşa wan kiryarên bi serê wan ditên giştik tên wesiqandin giştik tên nivîsandin û derfet û îmkanatê ku karibin jî ekîd wê di rêna re bigihên wan ema kesê ku ji derveyî herîmê dagirkeran e Her herîmê di bin destên artêşa azad ya jî dewleta Tirk de be, ew herîm serbest serbest rêveberiyên xweser bi hemû beşên xwe derbasî wê de dibe û xizmetê jî ji wan re pêşkêş dike. Gelek spas kak Hekem ku tu ji ofîsa me ya Qamişlo mîvanê min bûyî, hevserokê Encûmena Sagonsaz a Cezîrê Hekem Xelo mîvanê bû. Zor spas.